dî wesayîtiyeke dî tije pêşmergeyên Kê berda? Hema hemû bi yek dengî. Kê berda? Kê berda? Çengalê direvin berê xwe didin Duhokê. Ku dê diçin ku dê? Şehîd nemirin! PDK çûne Çingalê! PDK çûne Şingalê! Heval bêndeg bimeşin ji kerema xwe. Hevalê bi asayîşê rêya xwe bigire. Bimre xiyanet! Kê baz da? Kê baz da? Hevala dengê anîne bila dengê we bigehe wan. A ku îstisay me 18 14 pişta we baz dan. Kê baz da? Kê baz da? Tevî ke devam. Em weke ciwanên Êzdî piştî fermana sê tebaxa 8 2014 me dîtî rojeka wisa reş bi ser dayikên me bi ser ciwanên me yên Êzdî de hatîne hatî. Em weke ciwan rabûne ser xwe niha her êrîşeka bê ser dayik û xwişkên me em ciwanên Êzdî wê bine bersiv jî re. Ji ber piştî sê tebaxa 8 2014 em li ser fikr û felsefa Rêber Apo hatîne perwerdekirin hatine rêxistin. Bi rastî jî heker berî sê tebaxa 8 heker em li ser fikrekî wisa azad hatibana rêxistinkirin hatibana perwerdekirin barike yanî ev rojeka wisa reş bi ser dayikên me de nedihatin yanî dayik û xwişkên me wisa nedikene destê dijmin de. Bi rastî niha ji xwe dewlet hemû li ser Şingalê dikine şer. Bila kî dewlet Şingalê ji xwe re neke xewn. Ji ber heta yek ciwanî Êzdî heye lingê yek dewletê jî nikare yanî bikeve axa Êzdiya de. Yanî welat welatê me ye, axa me ye, cihê me ye herê pîroz çiyayê me ye, axa me ye, hebûna me ye, rûmeta me ye. Em nahêlin yek dewlet jî bê bikeve axa me de. Bi rastî her tiştekî ji ser milê me ciwanên Êzdî bête xwestin em ê bikin û me çalakiyên xwe berdewam bikin heta nekî rojek ewsa reş, fermanek ewsa a dagirker neyê ser civaka me ya Êzdî. Di Şingalê kirî. Bimre xiyanet! Bimre xiyanet! Kê bas da? Hevala dengê wan nîne, dengê wan nîne. Kê bas da? Kê bas da? Bimre xiyanet! Ev meşa me ji bo salvegera fermanê me meşek derxistiye. Ê ji ber ku me li fermanê miletê Êzdî li vê rê re baz dida û ji bo ku ji ber dijmin li vê rêyê de diçûn. Ji bo em wek ciwanê Êzdî ji bo ku em pêşiya fermanan bigirin pêş de em xwe rêxistin bikin, em xwe perwerde bikin da ku em em miletê Êzdî li ferman û qetilama re derbas nebîn. Tiştê ji me tê te xwestin heta niha jî dayik û xwişkên me li destê wan DAIŞ'a de ne. Tiştê ji me tê te xwestin em wek ciwan wan ji destê wan derêxin. حد يوصل يم حدودك لازم تشتغل طب زودك حد يوصل يم حدودك حرر سلطان اي والله توصل الاخبار. زربش نامره شاهین نامره. وەکی تێ زانین ئەم دە فەرمانە حەفتەمین یا سالبەگەی حەفتەمین یا فەرمانە هەفتم چواران ئاگو دەستێ چەتەیên داشê پێک هاتî ve jiyan dikin. Li hemberî vê qetil'am û hovîtiyê dinya hemû kor û ker û lal man. Dema fermanê bê de hezaran xelkê ve hatin revandin û hatin kuştin, hatin serjêkirin û şewitandin. Di gorên komî de hatin binaxkirin. Pêş çavê dinyayê keç û jinên Êzidî di bazaran de hatin firotin. Tenê gerîlayên HPG ku vê felsefeya Serok Apo xwe xemilan de hatin hawara civaka me ya Êzidî ji fermanê rizgar kirin. Gerîla ne tenê pêşiya fermanê girt, azadiya Şingalê azadiya Şingalê jî pêk anîn. Em bang li li gelê xwe û ciwanên Êzidxanê dikin, em dibêjin werin em bi hev re salvegera fermanê sê heştan di derdora rêxistina YC'yê û YJD'yê de xwe rêxistin bikin û pêşiya êrîşên dijmin bigirin û azadiya Şingalê misogir bikin. Silav û rêz, Yekîtiya Ciwanên Êzidxanê, Yekîtiya Jinên Ciwanên Êzidxanê. Bimre!